Li Şehba, herêma Şehba zarokên Efrînê mezintirîn tablo li cîhanê çêdikirin, çêdikin. Dirêjiya wê tabloyê 500 metro ye yanî nîv kîlometrek. 2000 zarok tê de beşdar dibin. Ajansa Rûmaf û Yekîtiya Ronakbîrên Efrînê bi hev re projeya mezintirîn tablo amade dikin. Ev jî dîmenên wê ne taybet in ji Şehba ji bo Rûdawê hatine şandin. Tablo ya hunermend Henîf Hemo ye. Ew serpereştiya projeyê dike lê bi destê zarokan tê çêkirin. Zarokên ku di çêkirina tablo de amade dibin temenê wan jî di navbera şeş heta 13 salan de ye. Hemû jî zarokên Efrînê ne. Tablo êşa Efrînê nîşan dide. Di tabloyê de ji xeynî Efrînê behsa heşt salên şer yên Sûriyê jî tê kirin. Di nava vê projeyê de kişandina fîlman jî hene. Di wan fîlman de jî bêhtirî 3000 zarokên Efrînê beşdar dibin. Fîlma li ser êşa Efrînê derhêneriya wê Heysem Mustafa dike. Îro amadekariya çêkirina tablo temam dibin, sibe jî bi fermî zarok dest bi çêkirina tabloyê dikin. Heysem Mustafa, Îdarî giştî ê projeyê tabloyê 500 metr. Tabloyê 500 metr tabloyek herî mezin e di hundir cîhanê de bi giştî. Ev tablo ti cara yani me nebîst û me nedît hatî çêkirin. Piştî tewasulê me bi pir mewaqeya re bi pir kampa re pir muxeyemata re fe li ti projehana bi dor neketî, ti projehana pêk nehatî. Fe hev proje bi dor ket ji ber Êşê me pir mezin e. Êşê me ê Efrînê pir pir kûr e. Fe projok gerek e ku nebê va êşê bi dîmen hilgirê, bi sûret hilgirê, bi wêne hilgirê. Fe ev proje me terh kir 500 metr. 500 metr 10,000 zarokî Efrînê, 10,000 qiçikî Efrînê li ser resim dikin. Êşê xwe dadixînin vo tabloyê, tabloyê 500 metr. 10,000 zarok, 10,000 zarok vo tabloyê radibin. Niha ev proje çima bi dar ket, çima bi dar ket? Niha ême em dixwazin tiştekî tewsîqî çêkin ji ser berxwedaniya Efrînê û ser êrîşê ser Efrînê çêbûye û ser êşê me li Efrînê de diyê. Niha zarokê me pir dîmen dîn, zarokê me gîb êşin e. Çi çi bavkî xwe şehîd ketî, şehîd ketiye, çi dêkê xwe şehîd ketiye, çi birê xwe ye, çi çi êşek re kirine, çi di herbê de dîne. Pir pir dîmen bi êş dîne. Niha em em li li hember panoramek bi giştî ser tabloyek 500 metr 10,000 dîmen li ser do dikevî. Bi 10,000 tiliyên pêçiyên zarokên Efrînê. Hev tablo hildigirê. Va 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 êşê hildigire em didin berçav. Em giştek jî zanin û em jî zanin bi giştî no tiştî zarok dibîne ji bîr nake. Ne wekî merî mezin e. Yani ew êşa vê re dimîne. Zakirê xwe çi qas mezin bibe ji balê wî nare. Fe tiştî di hundir balê wî de em dadixînin ser va tabloyê. Ev tablo rojê di dî niha bi dor dikeve. Çima rojê di dî niha bi dor dikeve? Rojê di dî niha ew rojê zarok alan di behrê de xeriqiye ji ber ji êrîşê û ji herbê xwe bi dûr dixist xwe bi aşîtiyê xînê. Lê doxê doxê di behrê de xeriqiye lê heta behr heta hew behrê mezin li li zarok hat rehmê do neqiltond. Yani nikonî nikonî doqiltondon ew zaroka doqiltond bi hêdî bi hêdî rokir li ber behrê doxist çekir çekir yolî yolî heşkiyê yolî heşkiyê xist bi rengekî pir nerm hêdî yolî heşkiyê xist manê manê ew zaroka têkevê dîmenên û wêneyên edesid sehafiyîn û û rojnamevanê di dewlî û alemî bi cîhanê bi giştî Zarok Alan ew ne bes zarokekî Kurd e, ew êşê her zarokî di hundir Sûriyê de û di hundir şerqê de êşê ro dike. Feniha hev teplo, hev teplo êşê di şerqê de gî terceme dike, gî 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 dide xuyan, gî dide xuyan ev zaroka çi dibînê. Fe Efrîn, Efrîn êşê tê de bûye ew cizekî pirî musexerez di êşê mezin ê Sûriyê bi giştî. Niha ev proje bi dor dikeve, wînê bi me re bin rojê di dî niha. Wînê bi me re bin va projeyê mezin bi dor dikeve li vê derê 500 metre di hundir kampê serdem de li vê derê û pêş me wîn dibînin niha. Zarokin kampê serdem û zarokin kampê berxwedan gî bi hevdu re top dibin va va tabloyê bi dor dixînin êşê xwe da dixînin ser va tabloyê bin navî morên êşê Basamatul Elem Basamatul Elem عنوان لوحة 500 متر اللوحة الأطول في العالم. Navê me Henîf Hemo ye. Henîf Hemo, şêwekar. Ez li Efrînê bûm. Li wir jî min karî xwe resim dikir. Li wir etîliyê min hebû, mersemê min hebû. Min karî xwe resim dikir. Yanî min tablo çêdikirin. Ez mearida çêdikim. Piştî şerê Efrîn nêzîka du mehe şerê Efrîn derbas bû bi zehmetî, bi êş. Em koçber bûn, em hatin mentiqê Şehba. Em hatin gunda, wê gundê di Şehba û ê Xerabî. Pir milet yanî di gunda de rûnişt, di nav xiraba de rûnişt. Xiraba pak kirin û rûniştin û pişt re muxeyemat çêbûn. Di fetirak nizîk de yanî nizîkî wê hedesî muxeyemat çêbûn. Me dest bi karekî kir, ez û hevalê xwe Heysem, Muxrece Heysem jî. Em derketin nav kona, nav muxeyemata, nav gunda. Me sûret digirtin, dîmen digirtin. Zarok xwendin li pişê tune bû, şixul tune, ne şixul yanî zaroka re, yanî zarok bi hacetî mewahibê xwe hene, bi hacetî resim ne, musîqa ne, riyada ne, bi hacetî tişkî terfîh ne. Ew tişta jî derbikê jê qutbî ê yanî ê tev balkêş ew bî yanî telîm ji wan a qutbî. Mekteb hatin girtin, mekteb neman. Fezarok pir me didîn li cadê di muxeyemata de, gunda de derin tên bi hesina dilîzin, bi derin nav dara dilîzin. Fe fikre hat me, min got ez vana bişixulînim, mijûl bikim bi bi resim. Bi xweşikbûnê û zarok jî ji tebîê xwe yanî ji resim hez dikin. Fe me fikra terh kir û fikre jî hat qebûlkirin û hat deemkirin ji Romafto, wekalê Romafto hat deemkirin. Çolek çolekê yekê belkî me di berxwedan de çêkir di nav muxeyem de, nav miletî muxeyem de, miletî koçber û zarok jî ê muxeyem bûn. Ê dudiyê me di muxeyemî serdem de çêkir û me li Fêfînê çêkir. Li mekteba wek çor çolakiya me çêkir ser qimaş bi elwanê akrilîk qimaş jî ê yekê em şixulîn belkî 70 mitir bû û ji wê şîn de me 50 din hanî jin de me 150 hanî yanî her çolakîk qiyasê xwe bi rengekî bî her carê du 300 400 zarok dişixulî. Û pir vê taben ji korê yekê de nav derket, belo bû di wekaleto de, pê hat dengkirin, dengî zaroka êş, gê êşê xwe resim kirin, gê tiştî pê dihesê resim kirin, êşa xwe û Efrînê, êşê xwe û muxeyemato, mewdayê lewha jî gê bi vê rengî bi wan re derket, hew êşa hatin bîrê, hew. Nizûha hew koçberiya di bîrê wan de ji bîrê wan nediçû hineka mektebê xwe çêkir, mektebê xwe xira bûye, hineka çêkir bi rêva li qezê ketine. Mewduan pir bi êş hebûn yanî. Hew êşa jî yanî heqîqetik bû di dilî wan de di mêjî wan de mayî. Me xwest me pişniyar kir ki em emelekî karekî pir ji wê mestir çêkin û kar jî me tehdîd kir bi 500 metr 500 metr qimaş û erdê qimêş metrek û 20 û 60 santîn yani dor 800 metr murabba derdikeve. Me got heva reqemkî qiyasî ye. Korî resim ser dîwara der êd mezin hene. Bes seba ser qimaşe, 800 metr ser qimaş hîn cara çênebûye. Carê yekemîn e. Me xwest ev kora jî di li alemê derkevê, di Guinness dikevê, yanî left nazar çêbibê di alemê de. Wekelet, munezemet însaniyê, UNICEF, yanî evna gi Me bibînin yanî halî vê zorokna vê zorokna yanî çawa dieyşin, çi rengî dieyşin, dijîn. Femî xîre ji armancê vê karî. Ev kara ne bes yanî hin zarok pê kêfxweş dibin û kêfxweş dibin ji bîrê wan narê ina karekî xweşik kirine, karekî hêja, karekî bimîne ji demê re ji musteqbel re jî û bi nefsil weqt ev kara jî derkeve derva alemek jî bibînê êşê vê zarokna û tiştê dîne. Li Efrîn, li gunda, li royê koçberiyê dayê di çayî Kîmarê re hilkişîne bi kîlometra, pir bi meşê jî hatin û êşê li vir jî kişandine di nav muxeyemeta de, havînê germ, zivistanê bi baran û herre û golê davê di nav hev tişta git zakirê wan de ma. Yanî ev tişta gikê resim bê ji berê jî yanî hineka ji hev Mewdua çêkirin yanî zarokna niha belkî bi rengekî din çêkin belkî jiyanê xwe li Efrîn hîn ji bîr nekirine û bi nefsil weqt di di muxeyemata û gundê di şeva de ev tişta ê derkevê bi zaroka re. Navê min Xelîl Mûsa ye. Îro rojê dawiyê ye. Amadekirin ji vê tabloyê 500 metre re tê kirin û amadebûn bi giştî temam bûye. Wê siba ev lewha were ev tabloya an jî ev lewha were rêzkirin. Muxeyem muxeyemî serdem hemû zarokê Efrînê wê hestên xwe bi riyê rîşê xwe bidin parvekirin. Yanê tê bîrê merov Ku di Efrînê de her bûyerek bûye yanê me re bi hestin nexweş dihesê ke zarokên Efrînê ê bi riyê vê rîşê bidin parvekirin ji di hemî cîhanê re û ev cara yekemîn e tabloyek 500 mitir li ser astê cîhanê tê çêkirin di kampê wê li kampê serdemê ev bûyer were çêkirin û ev bûyer wê siba be. Navê min Şîlan Eco ye, ez sifê pêncê de hûrem hatine meşrûekî hûr û pênc kûçik hatine manê biresmînin û em pir kêfxweş in. Zarokên Efrînê hatine her tiştî bikin. Ê mekteba ê dara em zarokên Efrînê em pir kêfxweş bînin û hûr û meşrûeyên ro bînin sibed em dest pê bikin em ê biresmînin û em pir kêfxweş in û ê Efrînê biftînin û em dijmin re nêlin. Dijmin her tiştî bike ke Efrînê xwe bifitirîne û Efrîn ê me ye û hûr û zarokê me ye. Zarok sibe de ê dest pê bikin nîşan manê wê ne bikin em pir kêfxweş in.